Azadiya jinan e. Bi hêza wateya hebûna jinê, keda xwe û nirxên dîrokî yên me yên ku me afirandiye, em careke din 8ê Adarê Roja Jinên Cîhanê bi rihê berxwedanê silav dikin. Em weke TJA careke din diyar dikin ku em ê 8ê Adarê ku yek ji qadên têkoşîna xwe ya li dijî zihniyeta dewletparêz a serdesta mêr e, bi awayekê layiqê rastiya wê ya dîrokî li hemû qadê jiyanê pêşwazî bikin. Deng û awaza tilîliyên me wê qadên berxwedanê careke din bi rengê jin jiyanê bike qadên azadî û aştiyê. Li Tirkiyeyê di sedsala 21an de jin hê jî ji aliyê mêran ve tên revandin. Di şexsê Gülistan Doku de ya ku li Dersimê tevî têgerîna bê navber a malbata wê hate windakirin, pergala darazeya dewletê weke ku talîmat hatiye dayin mudaxaleyê pêvajoyê nakin. Ev saleke ku têkoşîna azadiyê ya jinan û komên desthilatdariyê bûne cihê tirsê û polîtîkayên qetlîamê yên sala 2021an gihîştiye asta hovîtiyê. Ayşe Gökhan onurumuzdur. Ayşe Gökhan onurumuzdur. Ayşe Gökhan onurumuzdur. Li ser van esasan em îro wek jinên tekoşerên Wanê starta xwe ya li çalakiyên 8ê Adarê didin. Em di şexsê hevrê Garîbe û Denîz de hemû hevrêyên xwe yên jin ên ku di têkoşîna azadiya jinê de bi baweriyên mezin ketin erdê û îro riya me ronî dikin, careke din bi rêzdarî û minnetdarî bi bîr tînin. Em bang li hemû jinan dikin ku 8ê Adarê bi coş pêwazî bikin. Bi wê baweriya ku bi mîrateya ku ji me re hiştine hevgirtina jinên navneteweyî bi mezin bibe, azadiya civakî bi hevgirtina jinan pêk were.